Her ji bo zanîna dawîn rewşa qutbûna avê ji bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê ne, nûçegihanê me Sebrî Fexrî li gel min e. Sebrî dembaş rewşa avê heme çend roje berdewam e, ji ber çi hatiye qutkirin, xelk bi çi rengî debara jiyana xwe ya rojane dikin ku pêwîstiya wan bi avê heye û bi taybetî ku pileyên germayê gelek bilind bûne. Dembaş, îro çend rojî krîzeke mezin li nava bajarê Qamişlo derketî ku Li piraniya taxan a bi carekê qut bûye, hatiye birîn û heta vê êvarê jî li gelek taxan hê jî nehatiye û sedema birîna avê hê jî kes nehatiye agahdarkirin an ti dezgehên ê fermî ji welatiyan re negotine. Hin dibêjin boriyên sereke hatine. Girtin, hin dibêjin çaksazî ji war lazim e, hin dibêjin av kêm bûye, her hinek tiştekî dibêjin. Lê her ku welatî ew êşê dibînin ji ber vê krîzê û Baş e avê. Kak Sebrî, xelk çawa avê dabîn dike? Bi çi rengî jiyana xwe ya rojane bi rê ve dibe ku taybetî pêwîstiya wan gelekî bi avê heye di vê demê de? Xelk pêwîstiya wan a ji ber ku havîn e pêwîstiya wan gelekî bi avê heye. Xelk ji sîtêrên evê ku difiroşin li taxa digerin û dikirin ew jî bi nirxekî gelekî biha tê kirîn. Her pênc bermîl bi 1500, 2000 lîreyên Sûrî tê firotin. Ev jî ji malbatekê re gelek e ku her rojekê an her du roja bi du hezaran avê bikire ev gelek ji welatiyên Ku piraniya wana feqîr in û hejar in, av rojane av tê bikaranîn. Ji bilî vê avê jî av ji zîtêran dikirin, ava vexwarinê jî gelek welatî dikirin. Ew jî bi nirxekî bilind tê kirîn ji dikanan ji dikandaran. Baş e kak Sebrê di vir de pirsa herî giring. Her çend rojan, her çi demekê krîza avê bi vê vî şewê li bajarê Qamişlo peyda dibe û di heman demê de ez dixwazim pirsa krîza avê bikim. Xizmetguzariya bajar, bajirvanî bi çi rengî xizmeta bajar dike? Av li gelek taxên Qamişlo bi awayekî berdewam li hinek tax hene av berdewam lê tên. Wek taxa Kornîş, Siyahî, Mozifîn gelek taxên dî jî hene û krîza avê li cem wan berdewam e û her her ew avê dikirin. Lê di van çend rojên borî de li tevaya bajêr dikare bêje krîzek mezin çêbû ku taxên av lê hebû jî hat birîn. Ev jî hîn jî dem nehatine diyarkirin bê çima hatî birîn. Hin agahiyên hene ku îro piştî nîro hin taxan av dîsa hatî wan re lê hê jî li gelek taxan av heta vê gavê jî av nîne û sedem wek ku me got sedem hê jî ne diyar e. Her şaredariyên ê bajêr ji welatîtiyan re her tiştekî dibêjin dibê em tê dikar dikin, em dixebitin wê îşev çê bibe, doh bi şev dibe wê îşev berê sibehê wê amade bibe. Lê hê jî kes nizane bê ev mesele avê ev çend sal li Baş e, baş e Kak Sebrî, li gel me bimêne ez ê dubare vegerime cem te ez ê bira xwe dime nûçegihanê me Dara Ebdo ji Hesekê ku li gel min e. Kak Dara dem baş. Ez dixwazim wê çendê pirsim krîza avê, keherebê, xizmetguzariyên bajêrvaniyê li bajarê Hesekê bi çi rengî ne? Nisbetî avê, nisbetî avê berê em dizanin her çar roja av bajarê Hesekê dihat. Ev heyê qederê mehekê bûye her sê roja li bajarê Hesekê tê. Wek tê zanîn ava Hesekê ji serê kaniyê tê, ji serê kaniyê tê 27 bîr hatine karanîn. Heşt mebexê avê hene. Em dikarin bêjin yanî av li di mehê havînê de gelek dihere netîca ku em ê bêjin kondîşn mukeyif li ser avê li bajarê Hesekê pir in. Alîkariya a elektrîkê hebû û xelkê berê xwe dan mukeyifê em ê bêjin ê gazê. Ev ya baş bû. Belê. Nisbetî Baş e birêz kak Dara, kak Dara, kehreba bi wî awayî baş e heta ku xelk bikaribe ê xazê bikarbîne splît an bi keyfê xazê weke dibêjî. Ya. Nisbetî ke elektrîkê bi geştî vê havînê li bajarê Hesekê gelkî baş bû. Yanî saetê bes ev heye mehek piçkî daketiye. Netîca wê berê yanî xelkî ca elektrîk du ciya tînin wekî dij ji Mekînê ê ahaliya ji xwe re dikirin em bêr berê salê berê 1500 bû îca anha gava gi elektrîka a hikûmetê baş bû îştîraka a her meh her embêrekê kirin 800 lê ji meha heşta meha heşta piçkî em bêjin xizmeta a elektrîka a dezgehê dezgeha hikûmî piçkî Paş di vegeriya nisbetî imbêrê vegeriya hezarî, vegeriya hezarî ku îştîraka a xelkê ji mitorê ê ahaliya dikirin. Baş e. Yanî em karin bêjin bi geşt. Belê. Em karin bêjin li Hesekê krîza avê baş e û krîza kehrebê jî baş e weke tu dibêjî? Em zanî çawa vê berî mehekê bîrek hat kolan li Ez behsa dema niha dikim kak Dara. Dema niha ku germ e, pêwîstî bi avê heye. Hetekê piçkî ez ma hetekê sivik kir lê em ez dikarim bêjim ser ez ma avê biaxivim. Tax nijê wek bêjin taxa Talaya, taxa Xişman ev taxana av nagihê wan netîce ku boriyê avê kevn bûne yanî guhertin ji wan re divê. Ev krîza avê li bajarê Hesekê yanî bi geştî taxê din baş in yanî berê çar roj û sê roj bes ev di sê tax yanî avê dikirin yanî her du roja bi 2000 wereqê 2000 lêreyê Sûrî dikirin xelkên van taxa. Baş e, li germ bimêne kak Dara ez ê dubare vegerime cem te. Kak Sebrî, dixwazim behsa rewşa kehrebê bike li bajarê Qamişlo. Weke kak Dara dibêje li Hesekê bera bi başbûnê vediçe û xelkê rû li splîtan kir, mukeyîfê xazê weke ku dibêje. Kehreba li Qamişlo çawa ye? Kehreba berî çend heyvan gelekî baş bû lê ev her du heyvê dawî hinekî xerabtir bûye li gelek cihan li taxna jê ne baş e li taxna jê gelekî baş yanî ew jî ne bi awayekî wek hev dikare bêje tê belavkirin li hemû taxan. Li taxna jê gelekî baş e li taxna jê xerab e ne ne wek hev e yanî tu ji hineka dibêje taxa me kehrebe baş e ji hineka re Dipirsê dibe ti kehrebe gelekî baş e. Ew jî yanî çawa ev kehrebe tê dan çawa li taxan belav dibe ew jî hê ne wek hev e bi rastî û hê jî Baş e, dixwazin ji wilo baştir nehatiye zanîn nehatiye zanîn kengî krîza nebûna avê li bajarê Qamişloyê were çareserkirin? Heta vê gavê jî nehatiye zanîn. Wekû ku me got taxên cê hene ev çend sal ku ev krîzê berdewam e û ev çend sal in ku welatiyên van taxa avê dikirin wek taxa Kornîş, wek Siyahî, wek Mozifîn gelek tax hene ew her avê dikirin. Berî ku krîza eva nû di va her sê roja çêbibe jî û Piştî ku çareser jî bibe ev krîz, ev taxana herî wê avê wê bikirin. Ev Baş e. ev taxana divê çareserî ji war bê danîn bi rast. Gelek spas ji bo her du nûçegihanên ARKê, Sebrî Fexrî ji bajarê Qamişlo û Dara Ebdo ji bajarê Hesekê ku li gel me bûn. Gelek spas.